Şev baş temaşevanê hêjayê delayê vîda roja tev de xweş bî. Binêrin ka Mala Feyzullah Yalçin çi dibêjê. Ez bi xwe rehmê naxwazim ne li yekê Yahûdî ne li yekê Xiristiyan ne li yekê Êzîdî. Dewla ne misilman in. Baweriya Îslamê ew kesê ku misilman be mirov rehmê tenê wan dixwaze. Xwedê Teala di Quranê de dibêje eya tu rehmê bixwaze an tu nexwaze. Kesî ku îman bi te nanibe ya Muhammed bi Quranê nanibe ez rehmê li wan nakim. Belê te meşevanê hêjayî delal we bihîst ku çi got Mela Feyzullah Yalçin çi dibêjî? Dibê rehma Xwedê li mirovê dinyayê nabê. Ê ku ne misilman bî. Mixabîn me dît gocîkê go kûçik, heywan, rehma xwe li heywan dike û bi devê xwe û bi lingê xwe wan ax dikin û veşêrin, lê bi rastî jî kê Îslam rehma xwe nikarî bike. Çima? Ji ber ku mixabîn ew jî kê ji Quranê û ji hedîsa, ji berpirsyar û ilimdar û rêzan û pêxemberê Îslamê hatiye. Ev jî kê heqîqet û rastiya wan a. Lê gelo ew rastî Xwedê wisa ye? Na, qet Xwedê ne vî rengî ye û Xwedê ne vî sûretî ne vî karî karê xwe dike. Xwedê em bêjin pirtûka pîroz Încîlê, em wek bawervanê Îsa Mesîh ê Kurd em dibêjin ku Îsa Mesîh hat û diyar kir em çawa Xwedê Bavê xwe nas bikin. Îsa Mesîh dibêje, Yuhenna sisê 16, Dibê hewqa Xwedê hij mirovê dinyayê tava kir, Ku Xwedê kurê xwe qurban kir ji bo wan, ji bo her kesê bawerê xwe pê bînê jiyana ebedî bistînê. Pirtûka pîroz Yuhenna yek ya hevdeha çi bêjê? Dibê şeriet bi pêxember Mûsa hat, lê rehma Xwedê û rastî bi Îsa Mesîh hat. Çawa çi dê diyar kirin? Ku Xwedê rehma xwe niha jî diyar kiriye û rehma Xwedê heta hetayê ye. Xwedê hij mirova kir, Xwedê hij mirova kê û Îsa ji bo me qurban kir. Kurmancê bê Xweda ê xwe ji bo me da, xwîna xwe û canê xwe ji bo me da. Hewqa hij me kir, Xwedê ji me hez dike. Ya duyemîn, Îsa Mesîh mesela got. Berpirsyarê Yehûdiya Ilimdarê wan hatin gotin Îsa Mesîh got yên pêşiyê min kî ye yan jî ê xwedî ferz kî ye ji mir tê ferzkirin û gotin. Îsa Mesîh bersiva wan da û got, Got bibihîzin. Got mirovek ji Orşelîmê çû Yêrîşo. Mirovek Yehûdî. Ber çû got ticareta xwe bike, got pêşiya wî de diz hatin û li ber ve ketibûn û lê xistin. Gava ku lê xistin û ew dan erdê, ew birîndar kirin û li erdê hiştin û malê wî jê birin û ew tenê hiştin. Dibêje berpirsyarekî Yehûdiya hat lê nêriya û heletê xwe jê neanî û rehma xwe lê nekir. Yê di duwajikê ilimdarekî Yehûdiya ê serokê kahîna hat lê nêrî got li erdê di ber re çû rehma xwe lê nekir çû. Dibê yek ji Zamarya hat ew ne Yehûdî bû ê Zamarya dît ew kurê birîndar e û li erdê ye û bi tenê ye û gelek birînê wî kûr in. Got rabû ji kera xwe hat xwarê û çû birînê wî derman kirin bi em bêjin bi ombîtê û pambû birînê wî paqij kirin û li ser kera xwe kir û bir ber textor. Bir ber textorekî got mamosta got ev kurik hal û meselê wî ev e. Ez piştekî te dixwazim. Birînê wî derman bike, wî rehet bike. Eva pere ez dim te, heta ez dîs vegerim, îşê min heye, ez herim û vegerim ez ê dîsa perê got çiqas lê mabin, heqê te çi bê ez ê bidime te. We dît ku Îsa Mesîh çi got? Got eva, got ê ku ew nas nekir û nizanî kurê kê ye û ji kur e, ewî rehma xwe lê kir û ser kera xwe kir û dermanê wî pembû û bît lê kir paqij kir û bir cem textor û got ya textor rehma xwe lê ke ez ê pera bidim te. Çiqa li vî birînê vî kurî herin ez ê herim dîs vegerim û çiqa lê çûbê dîsa ji kî heqê min heqê xwe ji min bixwaze bidime te. Hûn dibînin Îsa Mesîh çi dibêje? Yanî mirovek mirovek nas neke jî gerek rehma xwe lê kin. Bes ev mesela çi ya? Yanî mirovê dinyayê ev diyanet ew çi qasî jî bêjin jî kê bi rastî jî rehma wan. Nîna rehma wan ne cem Xwedê ye, ev fikrê mirovayî ye, ne min fikrê Xwedayî ye. Bes Mesîh fikra xwe diyar dike, dibê ez hatime rehma xwe li hemû mirovên dinyayê bikim. Di vir de tê diyarkirin ku Xwedê hezkirin e. Îsa Mesîh çi dibêjî? Dibêjî, dibê heger hûn hij hevdû nekin, hûn hij Xwedê jî nakin. Dibê çawa? Pirtûka Pîroz ya Yewhenna yek de ya çara dibêjî, dibê heger ku tu hij birê xwe nekî, tu nikarî hij Xwedê jî bikî. Heger tu hij mirovê dinyayê nekî, tu nikarî hij Xwedê bikî. Çawa tu dibêjî ez hij Xwedê dikim, dibê bes Xwedê mirov sûretê xwe çêkiriye û tu hij birê xwe û mirovê dinyayê nakî. Îsa Mesîh çi dibêjî? Dibê heger ku hûn hij hev nekin, hûn hij Xwedê jî nakin. Mesîh çi got dîsa? Got çawa bavê wan ezmana rehmê dike li hemû mirovê dinyayê. Baran û rojê ser hemû mirova tînê, ser qenc û pîsara, Xwedê rehma xwe ji hemû çikar tînê. Hûn jî kê çawa bavê we birehma, bavê we li ezmana, hûn jî kê rehmê li hevdu bikin. Hêvîdar im ku hûn bigihîjin vî fikrî. Em dibînin ku ev tiştekî bi rastî jî kê em dibînin ku Îslam nikarê ber rêberî û şivantiya mirovê dinyayê bike, lê mixabîn gelek mirovê me bahwer dikin ku ev tiştê ha ku wan gotiye rastiye, bes ne rastiye. Îsa Mesîh rêberê qenc, şivanê qenc, rêzan û xwedanê me, bavê me û şivanê me hatiye me hemiçka ser rêya xwe kê û me diyar bike li dinyayê tev de ku em ji hevdu hez bikin. Carekê Îsa Mesîh got ku heger ku yekî kor rêberiya ê kor bike, ma ne her du kê bikevin qonçalê. Lê bi rastî jî kê rêberê wan kor bûn û ew jî kor in, wê çawa rêberiya min û te bikin? Hêvîdar im ku hûn bigihîjin rastiya Xwedê û hûn azad bibin.